Hezkirina Xuda bi dengê Nîdal û Cîhan. Ev çîrok ji kitêba pîroz em bi zimanê kurmancî disecilînin gi her kesik nizanê bixwînê û gilênê û zanibê rêkê doxri li ku derê ye û çi di kitêba pîroz de heye gi giştik fehm kin. Încîl Mette 8 temam bikin. Wexto gi Mesîh hat mala Bitros, dî xwesiyê wî di nav ci de bi hemê ketî. Mesîh bi destî wê girt û hew tovilê rehet bî. Û heme ji ser wê çû û robî xizmet wayî kir. Wexto gi îvor bî pir nexweş û pir dîn honîn cem Mesîh. Bi şûrekê re rihê pîs ji wan bi derxistin û nexweş giştik rehet kirin. Wek di pêxember Eşe'ye de hatî gotin, Wî nexweşiyê me giro kirin û êşekî di me giştik kişandin. Wexto gi Mesîh dî pir xelk li dûrê ye, emir do şagirto gi herin yolî ovê din ê Hûdo. Wê wextê kotibkî şerîetê hat cem wî û vê ro got, Mamoste, gi tu kuda herê ez kê li pê te bimeşim? Mesîh vê ro got, Molê reviya û têrê di ezmên hene. Lê belê ciyî lo wî mirov serî xwe lê dînê tune ye. Û yekî ji şagirto hat û vê ro got, Ya Xudan, rê bi min de ge ez herim bovkî xwe veşêrim û werim. Mesîh vê ro got, Tu li pê min were û milo êd mirî ê mirî veşêrin. Wexto ge Mesîh ket sefînê, şagirtî di wî jî vê ro ketinê. Û çûn û di ortê ovê do bo peşkik pir mekin robî. Û sefîne di nov mocê behrê do hindo bî. Û Mesîh di sefînê do xew kirbî. Şogirt nîzîkî Mesîh bîn û ji xew ro kirin. Û gotin ya Xudan me xilas ke. Em kê bimirin? Mesîh bi wan re got, Hûn çima ditirsin vê îman nû? Û di wê wextê de Mesîh Robî destê xwe li mocê behrê ro kir û li bo peşkê ro kir û got, Bisekin. Û di wê wextê de mocê behrê û bo peşk sekinî. Û di wê wextê de şagirt ecêb man û gotin, Kî yê hevo? Voyî mocî behrê û bo peşk gilê dikê. Wexto gi Mesîh çû yolê ovê ê din, di merê dîn ji nov tirbo bi der ketin û hotin cem wî. Wonê dîn pir hor bîn. Kes nikênî di wê rêkê ro derbas bo. Wanê dîn bang kirin û gotin, Ya lawê Xwedê, tu ji berî wextê hotî me helok bikê. Û ji wan û hûdo xenzîr hebîn û diçêrîn. Û wê rihno bang kirin û li ber Mesîh gerîn û gotin, Ger tikê me ji canî van bi derxînê, Bêle û me bişîn em di xenzîro kevin. Û Mesîh ji wan re got, Herin. Û hewno bi der ketin û ketin xenzîro. Wexta ku wê rehna ketin xenzîra û xenzîr hor bîn û xwe di kendala werkirin û xwe çekirin avê û mirin. Û şivan revîn çûn gundê xwe û xeber dan xelkê ku Mesîh çi kir bi wê mirinê dîn. Û di wê wextê de miletê wê gundî giştik derketin pîşa Mesîh. Wextê ku Mesîh dîn, jê rice kirin û jê xwestin ku ji wir here. Ge pirsek kesî heye, sualek we heye, ê gil dersêno, konê li ser reqemê telefînê ê xas pirskê û reqemê telefînê 00 961 71 93 7 22 67.